Dema xweş be bînerên hêja îro bîstê tîrmeh 2022 ji rojan roja çarşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê bînerên hêja ev demeke dirêj e ku dewleta Tirk ya dagirker gefên operasyoneke ango êrişeke nû ya dagirkeriya li ser Bakurê Sûriyeyê dixwe. Ji bo vê yekê jî pêk bîne gah carekê li Ewropaya û careke din jî hewl dide li Rojhilata Navîn ango li welatên cîran piştevaniyeke ji bo xwe werbigire lê ya diyar ew e ku dewleta Tirkiyeyê ango şefê rejîma Tirkiyeyê Erdogan yê ku li civîna lîderên NATO ya li Madrîdê nekarîbû daxwaza xwe pêk bîne, vê carê berê xwe da Îranê û xwest li wê yekê encamekê ango li gorî xwe daxwaziyên ku wiya pêk bîne derbêxe holê lê heta niha jî ev yek wisa xuya dike ku tişta ku Erdogan dixwaze pêk nehatiye. Belê bînerên hêja em ji wê yekê dest pê bikin ku doh li paytexta Îran Tehranê civîneke sêalî di navbera Tirkiye, Îran û Rûsyayê de pêk hat. Serokê rejîma Tirkiye Erdogan di civînê de hewl da ku hem Îran hem jî Rûsyayê bide îqnakirin ji bo êrişeke nû ya dagirkeriya li ser Bakurê Sûriyeyê pêk bîne. Ji bo vê yekê hemû wezîrên xwe yên ku dikarin tiştekê bikin bi xwe re bir û heta Serokê MÎTA Tirkiyeyê jî Hakan Fîdan jî li gel Erdogan li Tehranê bû. Lê daxuyaniyê ku ji aliyê lîderê olî yê Îranê Xameney ve hate dayîn, êdî helwesta Îranê kêm jî be hatibû diyarkirin. Xameney di daxuyaniya destpêkê ango di hevdîtina xwe ya li gel Erdogan de ragihand ku tevgereke leşkeriya li dijî xaka Sûrî wê ne di berjewendiya welatên herêmê de be, divê pêşî li her êrişek û operasyoneke leşkerî bê girtin, pirsgirêkên di navbera Sûriye û Tirkiyeyê de jî bi diyalogê werin çareserkirin. Piştî daxuyaniya ku ji aliyê lîderê Îranê Alî Xameneyî ve hate dayîn, çav vegeriya li ser Erdogan ji ber ku armanca sereke ya şefê rejîma Tirkiyeyê Erdogan ya li Îranê ew bû erêkirineke ji operasyona xwe ya dagirkeriyeke nû ya li Bakurê Sûriyeyê re pêk bîne. Ji ber vê yekê Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyeyê got ew ê Tirkiye êrişên xwe yên li Sûriyeyê dewam bike, di vî warî de pêwîstiya me bi desteka Îran û Rûsyeyê heye ji bo pêkanîna vê tevgera me tenê gotin jî bi têrê nake. Belê piştî lîderê Îranê Serokê Komara Tirkiyeyê Erdogan jî bi van gotinan careke din peyama xwe ya di pêkanîna êrişeke dagirkeriya li herêmê de anî ziman. Piştî vê çavvegeriya li ser Rûsyayê gelo Rûsya wê xwedî polîtîkayeke bi çi awayî be di gefxwarinên Tirkiyeyê yên li ser herêmê de? Serokê Rûsyayê Vladimir Putin jî got çareserî bicihkirina hêzên artêşa Sûrî li xeta sinorên Bakurê Sûriyeyê ye ango li xeta Herêmên ku dewleta Tirkiye gefxwarinê li hemberî wê yekê dike, pêwîst e tevahiya herêma Bakur têkeve bin desthilatdariya dewleta Sûriyeyê. Belê Serokê Rûsyayê Vladimir Putin jî bi van gotinan helwesta welatê xwe ango polîtîkayên welatê xwe ya di êrişeke dewleta Tirkiye muhtemel ya li ser Bakurê Sûriyeyê de anî ziman. Belê em careke din vegerin li nava Îranê ji ber ku Îranê malovaniya civîna sêalî dikir gotina dawî Careke din ji bo Îranê dima, têkildarî vê yekê herî dawiyê Serokkomarê Îranê Îbrahîm Reîsî jî helwesta welatê xwe ango nêrîna lîderê olî yê Îranê careke din dubare kir û îşaret bi danûstandinên bi riya diyalogan ango çareseriyeke bi riya danûstandinên siyasî ya di navbera Tirkiye û Sûriyeyê de kir. Belê Reîsî jî got bi rêbazên leşkerî pirsgirêka Sûriyeyê nayê çareserkirin. Rêya çareseriyê dîplomasî ye, destwerdana leşkerî pirsgirêkê hîna zehmettir dike, pêwîst e hêzên Amerîkî ji rojhilatê Firatê jî derbikevin. Belê helwesta Îranê hem ji lîderê olî hem jî ji serokkomarê Îranê bi awayeke eşkere ew e ku. Di êrişek operasyoneke nû ya dagirkeriya dewleta Tirkiyê de ew ê nerazî bin û li hemberî vê yekê jî bi van gotinan helwesta Tahranê hate diyarkirin. Belê civîn bi dawî bû, di encamnameya civînê de jî gelek xal hatin parvekirin. Çar xalên sereke yên ku di encamnameya civîna lîderan de derketiye pêş jî em bi we bînerên hêja re parve bikin. Di encamnameya civînê de hate gotin ku plansaziya ji bo Bakurê Sûriyeyê hatiye amadekirin pêk were, hewldanên ji bo avakirina pergala rêveberiya xweser bê redkirin, parastina serweriya Sûrî û her wiha hevkariya di navbera Rûsya, Îran û Tirkiyeyê de jî dewam bike. Ev jî xalên herî sereke yên ku di encama civîna sîalî ya doh ya li Tahranê pêk hatîbû me xwest bi we bînerên hêja re parve bike. Berê bînerên hêja em ji rewşa û gefxwarinên dewleta Tirkiyeyê li ser Sûriyeyê û civîna sîalî ya li Tehranê berê xwe bidin aloziya li Ukraynayê ji ber ku ew alozî jî hemen êdî Rûsya gefên xwe hîna tûjtir dike. Têkildarî vê yekê Koşka Spî ragihand ku gelek belge di destê wan de hene. Rûsya ne tenê herêma Donbasê ango gelek herêmên ku kontrol kirine dixwaze bi xaka Rûsyayê ve bide girêdan. Lê Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê ev gotin hîna zêdetir pêş de bir û got, armanca wan ne tenê herêma Donbasê ye, armanca wan gelek herêmên din yên Ukraynayê ye. Di meha pêncan de Rûsya di armanca xwe ya li Ukraynayê de bi israr e. Tevî hemû cezayên hatine ragihandin, Moskow êrîşên xwe yên li rojhilatê Ukrayna didomîne. Hemwextî vê yekê ji Washingtonê îdiayên balkêş derketin holê. Dayrektorê Ragihandina Stratejîk a Konseya Ewlekariya Netewî ya Koşka Spî John Kirby di civîna çapemeniyê ya rojane de polîtîkaya derve ya Amerîkayê nirxand û bersiv da pirsên rojnamevanan. John Kirby got, Gelek delîl, îstîxbarat û agahiyên giştî di destê me de hene ku Rûsya dixwaze hîn zêdetir axa Ukraynayê bi xwe ve girê bide. Kirby îşaret bi êrîşa Rûsya ya 2014 ku bo kontrolkirina Kirmê kir û ev tişt anî ziman. Rûsya ji bo vê jî wê şerê wekaletê bike û biçe referandoma sexte. Announcements to make today, but we just wanted to make very plain for the American people what we're seeing and make it very plain. Kirby destnîşan kir ku Rûsya dikare xetên Donetsk û Luhanskê û Zaporizhzhia jî bi xaka Rûsyayê ve girê bide û got, Eger ev yek pêk were em ê Rûsya bê ceza nehêlin. Rêveberiya Biden wê hefteya pêş alîkariya çekan a nû ji Ukraynayê re ragihîne. Ev dê bibe pakêta şazdemîn a alîkariyê ya leşkerî ku Biden bo Kîevê dike ye. Wê sîstemên roketan ên pêşketî û cebilxaneyên roketan ên ku artêşa Ukraynayê bi bandor bi kar tîne hebin. Li ser pirsa hefteya borî Şêwirmendê Ewlehiya Netewî ya Amerîkayê Jake Sullivan ku gotibû Îran xwe amade dike bi sedan firokeyên bê mirov bide Rûsyayê, Kirby ev bersiv da. Heta niha ti nîşan nîne ku ev firotin pêk hatiye. Lê ev yek nîşan dide ku Putin di warê pîşesaziya parastinê de çiqasî bêhêvî ye û ji aliyê gelek tiştên ku bikire jî bi çavkaniyên biyanî ve girêdayî ye. Belê her serokê Rûsyê Putin ji bo hinardekirina genimê Ukrayna bo welatên din şertê xwe careke din eşkere kir. Putin got eger bendên li ser şandina genimê wan bo cîhanê were rakirin ew ê heta dawiya salê 50 milyon ton genim daxînin derveyî welat. Vladimir Putin piştî lûtkeya lîderan a sîalî ya li Îranê pêk hat daxuyaniyek da rojnamevanên Rûs. Putin li ser hûrgiliyên danûstandinên xwe ya bi şefê rejîma Tirkiyê Erdogan re li ser genim diyar kir ku wan bi Erdogan re ji bo lihevkirineke ser derxistina genimê Ukrayna gelek tişt kirine. Serokê Rûsyayê bal kişand ser vê yekê ku di destpêkê de ev mijar xistine pakêtê û got, Em ê di hinardekirina dexlên Ukraynayê de bibin alîkar lê em ji vê yekê dest pê dikin ku ew ê hemî qedexeyên li ser peydakirina dexlên Rûsyayê werin rakirin. Em binêrîn ji vê yekê wê çi derkeve. Pûtîn bi bîr xist ku Amerîka qedexeya li ser ziblên Rûsî rakiriye û got, Eger ji dil dixwazin rewşê baş bikin, hêvîdar im ku di îxracata genim a Rûsyayê de jî heman tiştî bikin. Em niha amade ne. Potansiyela hinardekirina me ya 30 milyon ton genim e. Dawiya vê salê wê bibe 50 milyon ton. Swêd û Fînlanda gav bi gav êdî nêzî NATOyê dibin di pêvajoya erêkirina endamtiya welatan a bo NATOyê de hewldaneke zêde heye piştî Meclisa Nûneran ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê vê carê Lîtvanya jî endamtiya Swêd û Fînlandayê ya NATOyê qebûl kir. Swêd û Finlanda di 18 Gulanê de ji bo endamtiya NATOyê serlêdanên fermî pêk anîbûn. Ev welatên ku bi dehên salan e bi bêalîbûna xwe tên naskirin, niha dixwazin di bin sîwana NATOyê de xwe ji metirsiya êrişeke li dijî Rûsya biparêzin. Hat ragihandin ku protokola endamtiya Swêd û Finlandayê ya NATOyê ji aliyê Parlamentoya Lîtvanyayê ve hatiye qebûlkirin. Wezîrê Parastina Netewî ya Lîtvanyayê Arvydas Anusauskas li ser hesabê xwe yê Twitterê ev nûçe ragihand. Anusauskas got. Parlamentoya Lîtvanya endamtiya Swêd û Finlandayê ya NATOyê pejirand, daxuyanî da. Beriya niha Meclisa Nûneran a Amerîkayê biryara pêştgiriya endamtiya Swêd û Finlandayê ya NATOyê qebûl kir. 394 endamên Meclisa Nûneran pêştgirî dan pêşnûmeyê. 18 endamên Partiya Komarê ev pêşnûme red kirin. Ji bo ku Swêd û Finlanda bibin endamên NATOyê, divê parlamentoya her 30 welatên endamên hevpeymaniyê erê bike. Li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê wê pêvajoya erêkirina parlamentoyê bi erêkirina senatoyê, Meclisa Bilind a Kongreyê biqede. Di pêşnûmeya ku ji aliyê Meclisa Nûneran a Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ve hatiye qebûlkirin de, daxwazên beşdarbûna her du welatan weke biryara dîrokî hate binavkirin. Meclisê ji welatên din jî xwest ku bi fermî piştgirî bidin her du welatan. Endambûna Swêd û Finlandayê ya NATOyê bi êrişa Rûsya ya 24 Sibatê ya li ser Ukraynayê derket pêş. Krîza ku ji ber dijberiya Tirkiyê ya li hemberî endamtiya Swêd û Finlandayê ya ji bo NATOyê derketibû, di lûtkeya sê alî ya 28 Hezîranê li Madrîdê de bi pêşengiya Sekreterê Giştî yê NATOyê Jens Stoltenberg hat derbaskirin. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelikleri sürecinin başlaması için Li aliyê din şefê rejîma Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan doh piştî civîna kabîneyê daxuyanî da û diyar kir ku wan di çarçoveya hesasiyetên Tirkiyê de helwesteke pir zelal û teqez nîşan daye. Erdogan careke din gef li van welatan xwar ku ew ê pêvajoyê bicemidînin. Erdogan anî ziman ku Swêd di vê mijarê de îmajeke baş nîşan nade û got, Helwesta me weke Tirkiyê di vê mijarê de gelekî zelal e, yên mayî bi xwe dizanin. Krîza aborî û siyasî ya li Srî Lankayê hikûmeta welat da guhertin piştî xwepêşandanên bi mehan gel karî malbata Rajapaksa ji desthilatdariya welat daxîne. Her wiha Parlamentoya Srî Lankayê ji bo diyarkirina serokê nû civiyan Ranil weke serokê nû yê welat jî hate hilbijartin. Welatiyên Srî Lanka dixwazin êdî rewş aram bibe. Bi mehane li welat ji ber krîza aborî û siyasî xwepêşandan pêk dihatin. Herî dawî di nehê Tîrmehê de xwepêşandêran avêtin ser koşka Serokkomariyê û ew neçar kirin ku ji welat bireve. 1973 එකට අපේ දේශපාලන Ji bo rêveberiya nû ya welat Serokwezîr Ranil Wickremesinghe hêza desthilatdariyê girt dest xwe. Li parlamentoyê dengdan veşartî pêk hat. 225 parlamenteran ji bo diyarkirina serokê nû yê welat ku li cihê Gotabaya Rajapaksa yê çardê Tîrmehê biriya email îstîfaya xwe pêşkêş kir civiyan. Di dengdanê de Wickremesinghe bi 134 dengdan bû serokê nû yê welat. Hevrikê xwe yê partiyê Dolas Alahabroma 82 deng bi dest xistin. Tevî Wickremesinghe yek ji kesayetên sereke yên muxalefetê, wezîrê berê û berdevkê hikûmetê Dolas û seroka Baskê Marksîst li parlamentoyê Anura Komara Dîsanayaka ketin pêşbaziyê. Wickremesinghe ku deng bi dest xist wê heta 2024 an li ser erka serokatiya welat bimîne. Li gorî gelemperiyê Rajapaksa ger ji desthilatê nehatibe xistin wê heta wê salê li ser erk mabana. Belê bînerên hêja li parzemîna Ewropa germahiya zêde bandoreke neyînî li ser jiyana welatiyan dike. Li Îngilîstanê germahî asta 40.2 pileya ku heta niha nehatiye dîtin derbas kir. Bi germahiyê re serê parzemînê bi şewatên li parzemînê re jî di nava belayê de ye. Li gel ku germa zêde li gelek welatên Ewropa bandoreke neyînî li jiyanê kir, doh li Îngilîstanê rakora germahiyê hate şikandin. Mudiriyeta Meteorolojiyê ya Neteweyî daxuyand ku germahiya hewayê li Londonê gihiştiye 40 bêhnok du pileyî û tê pêşbînîkirin ku germahî hîn zêdetir bibe. Ji germahiyên dijwar re ne amade ne. Pir xanî û cihên kar ne xwedî klîma ne. Şirketên riyên hesin li welat xizmet rawestandin. Dibistan girtî man û rayedaran hişyarî da welatiyan ku ji malê xwe dernekevin. Di dîroka welêt de germahiya herî bilind di sala 2019 de 38 bihnok heft pile hat tomarkirin. Hat ragihandin ku herî kêm şeş kes di çem û gorên ku ji bo xwe hênik bikin de xeniqîne. Fransa jî bi germahiya rekorê re têdikoşe. Li gor daneyên Servîsa Neteweyî ya Meteorolojiyê 18 Tîrmehê li 64 herêmên cuda yên welêt rekorên germahiyê hatin şikandin. Hat ragihandin ku bi taybet li peravên Atlantîka Rojava germahî ji 40 pile derbas bûye. Mudiriyeta Meteorolojiyê ya Almanyayê ragihand ku bi taybetî li herêmên Rojava welêt dibe ku rakorên germahiyê bên şikandin. Germahiya herî bilind a ku heta niha li Almanyayê hat tomarkirin di sala 2019 41 bêhnok du pile bû. Li Spanyayê jî jimara kesên ji ber germê jiyana xwe ji dest dan derket 750. Bûyerên hewayê yên dijwar fikarên li ser guherîna avhewayê li Ewropayê zêde dike. Profesorê Avhewayê Myles Allen ji Zanîngeha Oxfordê destnîşan kir, Tekane çareya têkoşîna li dijî guherîna avhewayî ye. Rêxistina Meteorolojiyê ya Cîhanê ya Neteweyên Yekbûyî jî diyar kir ku ew hêvî dike ku pêla germî bibe alarmek ku wê hikûmetan bikaribe li dijî guherîna avhewayê tevbigerin. The Asia Pacific region was especially hard hit. Sekreterê Giştî yê Rêxistinkirinê Petri Talas got, Ew hêvî dike ku geşedanên bi vî rengî di tercîhên dengdanê yên hilbijêrên li welatên demokratîk de jî xuya bibin. Belê bînerên hêjim li vir digêjin dawiya bultena xwe ya cîhanê û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.